Di 62 salan de ji 1892 heta 1954 xelatiya herî mezin ya ji Fransayê ya bi navê pêkêra azadiya ronahiyê dide cîhanê, xêrhatina zêdetirê 12 milyon pinaberên ku hatine nêzîka grava Elysê kiriye. Annaha ji bo rûmetkirina mîrasa pêkêra azadiyê muzexaneyek nû tê çêkirin. Carekê gom hatin vê gravê em gelekî hestiyar bûn. Medît got mirov ji ber wateya vî cihî li ser çûngê xwe rûdinên û digirîn û me jî ev cihêhan wek cihekî pîroz hest kir. Her sal 4 milyon û nîv geştiyar tên serdana pêkêra azadiyê lê ji ber zerengahiya bi sinor tenê 5 sedî dikarin têkevin hindirê pêkerê bi çêkkirina muzexane û şanîşîna baxçeya nû hemû kesên ku werin serdana grava azadiyê ew ê karibin bi kêfxweşî bigerin. ما خواست کو ام به راستی بدن خویاکرین کو او تواهیا شیانامه میا مروواهیا و با پارستنا رامان آزادیه. Her yek serdenvan îro bi şîrovekirinek cuda tê. Ev pêkere nûneratiya hewildanên hemî wan kesan dike ku hatîne wê welatî û bo wekhevî û birayetiyê têkoşîn dikin. Sentirte libre pero siempre respetando la libertad del prójimo. Hezkirine bi azadiye, lê her dem rêzgirtine li azadiya mirovên dike. Piştîkî serdaner biriya dijîtal li ser kompîtîrê diçin ser meşala pêkerê ku 93 metre bilind e, berê dîtina pêşengeha mezin ya di galeriya îlham girtinê gava xwe davêjin hindirê hunergeha pêkersaz Frederick Augusto Bartholdi yê pêkêra azadiyê çêkiriye. Ew hewil nade got bibe cihê xwezayiyên berê, ew hewil dide got li pêş binere, ew hewil dide bibe hendarê xwe, ew coreyeke ji aykûna nû ye, got rêzdariyê dide hemû avahiyên li derdora xwe. Tê hêvî kirin ku ev ê muzexaneya pêkêra azadiyê di meha gulana 2019 da were vekirin.